Bakur Başûr Rojhilat bin me yek biryarê. Koledan ji rojê pir teng, ji rojê pir reng, bi kuştin û ceng. Aras, aras be, aras be rojhilat. Niha em nas dikin inu wek arkek, wek rolek ji me hatî xwestin, em ke sivîl, ke medenî, miletê ê van derdora, go ereb be, go kurd be, go siryan be, em her du em bûnin bi hev re, yanî em dikarin bêjin hêzek xurt em karibin alîkar bin bi hêzê xwe re a yekemîn û ya dîtir jî ez wek jinekê jî temam û ne ez tenê gelek jinê me jî hene derketine ew jî rolê xwe dilîzin di parastinê de ber vê yekê çiqas heta ku ji me bê em di dimnî komînê de be ku dimnî mecalisa de be li enû rola a herî giring komîn û meclis e. Di riya wê de hemû miletê me derdikeve. Ji ber vê yekê yanî wan jî kêmanî nexistiyê, em jî ke milet bê ku heta ji me bê xwestin jî heta ku ji me bê em ê karibin parastina taxê xwe bikin û miletê xwe bikin. Ez ji taxa Nasra me. Em derdikevin parastinay taxa, em pişta şervanê xwe digirin û em heya ji me bê em dayî giştik em ê derkevin parastinê û em nahên ev çetê hanê bên nav me. Ji biçûk û mezin, jin û mêr gişt hev de em ê parista bajarê xwe bikin, welatê xwe bikin. Û emrê min 50 ye derketime pişta şervanê xwe digirim. Şervanê me ê YPK'ê, ê Qesedê, ê YPÇ'ê em derketine piştgirtina wan dikin û bijî Yekîtiya Kurda û bijî şervana re û em gelkî kêfxweş in ji Yekîtiya Kurda re. Ev şerê çêbû, ev tiştê çêbû em kêfxweş bûn, em pê neêşiyan, em kêfxweş bûn ji bo yekîtî Kurd bûn yek. Em ê heta em ê ji bo jinê her jinê Kurd derkevin parastina taxê xwe bikin û pişta zarokê xwe bigirin û şervanê xwe bigirin wê gelekî baş be. Ji ber xatirê hêza me gelek e, em milyon, em 100 milyon Kurd in. Em li her derê nav û dengê me bela bûyî û ez bi hêvî me keş me xwe neşkîne îro roja şeref û namûsê yî ne roja raketinê yî û ne roja revê yî. Ez çi ez hêvî dikim çi dayikê Kurd, qîzê Kurd, jinê Kurd derkevin paristina şervanê xwe bikin û xortê xwe yî Kurd bikin.